Dem baş xwendekarên hêja, xwendekarên pola yazdan, refa yazdan. Ev dem û hemî demê we xweş bin, hêvî me ku hûn baş bin. Careke dî, xelekeke dî em borane di xelekên bernameya dibistana malê. Ji xwe di waneya borî de em derbasî beşê duwem bibûn, beşê navdêran. Di waneya borî de me xalên bingehîn yan jî ê sereke ê beşê yekemîn me nivîsîn û me şirove kirin. Her wiha em hatin ser giringiya rêzimanê ji bo her zimanekî û di dergehê navdêran re em derbasî beşê rêzimaniyê bûn. Me nas kir navdêr çi ne, çi erkê wan in di hevokê de, her wiha çawa têne dabeşkirin ji hêla taybetmendiya heyîna ve. Ji hêla taybetmendiya heyîna ve me got navdêr. Di bin navên hevenav û serenav yan jî taybet û giştî. Niha hê ji derza me berdewam e li ser bingeha waneya borî dîsakê dabeşkirina navdêran, çawa navdêr tên dabeşkirin, li ser çi esasî tên dabeşkirin. Ji bilî taybetmendiya heyînan Navdêr li gorî wateya peyvê, li gorî wateya nav jî têne dabeşkirin. Li gorî wateya navdêra yan jî li gorî pêhesînê. Li gorî pêhesînê navdêr dibin çi? Dibin du beş. Ew jî dibin navên heyberî û navên rewanî. Li gorî. Wateya navdêran, navdêr dibin şênber yan jî razber. Şênber wek heyberî û razber yan rewanî. Gelo çima ev dabeşkirina hanê? Yanî çima navdêr li ser esasê wateya peyvê bûn du beş? Ev du beşana yan ev dabeşkirina hanê ji ku hat? Ji xwe rêzimanî wek me got du ziman tê. Yanî her zimanek xweser e bi xwe rêzimana wî ji hundirê wî Ne ji derveyî wî tê. Ziman felsefak jiyanê ye. Ziman jî li gorî çanda mirovan, çawa mirov çand kirin, çawa jiyan kirin, çawa têkilî bi hev dûr kirin ser wî esasê hanê ziman jî çêbûn û zimanên cuda cuda çêbûn ji ber ku civakên cuda cuda hene. Demek ziman felsefak e, felsefak jiyanî ye û rêziman jî li gorî wî zimanê hanê yanî her zimanek Xweseriya xwe, xweseriya wî heye û rêzimana wî jî li ser vî esasê hanê heye. Baş. Peyv çima bûn dibeş? Navdêr, mirov her tiştê ku li dora xwe dî, her tiştê di gerdûnê de pêwîstiya wî bi navekê hebû. Yanî her tiştekî tu dibîne yan jî tu diafirîne, çi tiştê ku di gerdûnê de li derdora te lawir bin, şînatî bin, xweza be, tiştê ku bi destê xwe tu diafirîne, Ta ku tu zimanekî çê ku tu têkiliya bi hev dor bike, pêwîst e tu wan her tiştê ku tu dibîne tu navekî lê bike. Baş, ev tenê têra axaftinê dike yanî tenê bi tiştê ku li ber çavê xwe ez bibînim û zinava lê bikim ew têrê dike ku zimanekî ez çê bikim û mere ji hevdu fêm bike, na bêguman têrê nake. Çima têrê nake? Ji ber ji bilî hebûn û heyberên ku li dora mirov hene, hestekî mirov jî heye. Ramanin di serê mirov de jî hene. Yanî ez bibînim agirek min dî. Baş ez ji te re bêjim agir min dî. Lê ew hestê li himber agir belkî ez ji agir tirsiya bim. Ez ê çawa te fêmkirin bidim ku ez ji agir tirsiya me. Ne tiştekî heyberî ye tirs. Yanî ne tiştekî li ber çav e. Agir tişkî li ber çav e. Em agir dî, em lawirek dî, midarek dî. Baş e hestê li himber wî çi ye? Ramana di serê min de bû çi ye? Ez ê çawa te fêmkirin bidim? Demek çawa navê heyberî û ew kereste û bûjenên ku li derdora mirov dibîne û di xwezaya xwe de di gerdûnê de bi giştî nêzîk dûr çi tiştê ku dibîne, pêwist e ku navekî jêr deyne, li hember wê jî ew hest û vîna û ramana ku di serê mirovan de ew jî pêwist e ku nav ji wan re bê danîn. Ser vî esasî madam tiştên heyberî hene û tiştên wek hizr û hest hene, ser vî esasî hanê dabeşkirin çêbû, dabeşkirina navdêran li gorî wateyê. Baş e, navên şênber çi ne û navên razber çi ne? Niha me wek pênasa wan binivîsin. Navên şênber ew navên ku. Ew navên ku mirov bi rêya lebatên. xwe ên pêhesînê bi wan hest dike. Lebatê mirovê pêhesînê çi ne ji xwe mirov di nava kontaka yekser de yê bi derdora xwe bi xwezaya xwe re di riya van lebatên pêhesînê re. Lebatê pêhesînê çav û dîtin, bêhnkirin, tehmkirin, dest wek pelandin yanî guh û guhdarkirin. Çi tiştê, çi heybera li hember min ku min dît, Ya min bêhn kir, ya min tam kir, ya dengê wê hat min, ya min karîbû bi destê xwe bipelanda. Ango heybereke hebûneke li ber çavê qebareyeke xwe heye, sengeke xwe heye. Ser vî esasê hanê em dibêjin ev heyberek e. Heyberek e, bûjenek e, madak e. Ev madda hanê. Madam min navek lê kir, ser wî esasî ew navdêrê hanê dibe çi dibe? Navdêrekî heyberî. Ji ber li çi? Li heyberekê bû, li navdêrek li bûjenekê bû, li tiştekî ku li ber çav tê dîtin, tiştekî ku tê pelandin, madake, hebûneke di vê xwezaya hanê de. Wek ez bêjim mînak, tiştê ku li ber çav tê dîtin meselen. Bêjim kevir. Bêjim av. Dar. Û her wekî din. Kevir, av, ez bêjim gul, çi tiştê ku wek pelandin, wek dîtin, wek pê hestkirin bi her pênc lebatê xwe yê pê hesînê ez pê dihesim, ez dibînim ku heye. Awaya ew navê ku li wan dibe bê guman wê çi be? Wê navekî şênber be yan jî heyberî be ji ber ku ew navê hanê li heyberekê bi xwe dibe. Temam. Em bên ser navê rewanî. Navê rewanî wek me got ew hestê di hundirê mirov de, ew ramana di serê mirov de, ew tiştê ku ne bi lebatê xwe yê pê hesînê tu pê dihese. Lê tu bawer dike ku hey. Yanî her kes ji me tirs dîtiye, her kes ji me hezkirin dîtiye, viyanek di hundirê wî de heye. Ev hana giş hest in. Hest in, raman in, viyanek di dilê mirov de yî di hestê bi hestê wî re jiyan dike, bi mirova teva re jiyan dike. Yanî dema ku ez wê wî navê hanê dibêjim, Erê ew ne wek heyberekê li ber çavê te lê tu pê bawer dike ku heye. Li ber te jî yan pê bihîstê yan te jiyan kiriye. Hesteke di hundirê dilê her mirovî de heye. Ji bo wilo di riya wê têkiliya hanê re mirov ji hevdu fêm dikin. Wek çawa ez bêjim av, av tê bîra te, ez bibêjim rûmet jî tu zan bê rûmet çi ye. Ez bêjim evîn tu zan bê evîn çi ye. Ji ber erê ne Heyberek in li ber çav lê tiştek in ku mere bawer dike di jiyana mirovan de heye. Yanî mirov tev wek bi komek ji hest û ramana ye. Ew hest û ramanê mirovan navên cuda cuda li wan dibe. Ew navana dikevin beşê çi de? Beşê navên razberî de, menewî. Ji xwe jiyan û cîhan bi giştî li ser van her du linga radiwestin. Çi tiştê heye heybereke û wek bê milekî wînî rewanî jî heye. Em bêjin mirov tenê laşê cesedê na giyanê wî jî heye. Ah di jiyanê de ev her du tiştana raserî me tên. Tiştê heyberî û rewanî. Ji ber vê yekê em neçar in ku wek me got rêziman jî li dorî wê felsefa hanê her li gor wê jiyana mirov here ser wî esasê hanê Navdêr jî dibin şênber û razber. Navê razber çi ne? Ew navên ku mirov bi lebatên xwe ên Pêhesînê bi wan hest nake lê bi hebûna wan bawer dike. Bawer dike. Mînak evîn em bêjin viyan rûmet namûs û her wekî baş xwendekarên hêja heya niha ji xwe Em di dabeşkirina navdêran de ne me navdêr dabeş kirin li gorî taybetmendiya heyînan her wiha li gorî wateya navdêr li gorî wateya wê wê heyîna hanê yanî heyîneke gelo şênber e berçav e tê dîtin û pelandin yan jî heyîneke razber e em di serê xwe de tenê pê bawer dikin ku heye lê bi lebatên xwe pê hesînê em pê nahesin. Temam. Niha em ê herin dabeşkirina navdêran li gorî zayendî. Li gorî zayendî ji xwe ji navê wê diyar dibe li gorî zayendî anku nasîna nêrîtî yan jî mêtiya nav. Yanî çi navê ku heye Em neçar in wî yan nêr bihesibînin yan jî mê bihesibînin. Her zimanek di vir de xweseriya wî heye. Yanî dibe ku peyvek li ba me nêr be, li ba zimanekî din mê bê hesibandin. Û her wiha di hundirê ziman bi xwe de jî zarav hene. Dibe ku zaravek peyvekê nêr bihesibîne, dibe ku zaravekî dîtir di heman zimanî de Wê peyvê mê bihesibînin. Lê di her zaravî de nêrbûn û mêbûna peyvan heye. Ew nêrbûn û mêbûna peyvan çawa diyar dibe, çawa dabeş dibe? Yek jê ya xwezayî, zayenda xwezayî. Yek. Zayenda xwezayî ew peyvên ku ji xwezaya xwe ve mirov dizane nêr in an mê ne. Yanî bêyî ku tu qertafan bigirin tena tenê bi serê xwe ew navdêr tê gotin mirov dizane bê nêr e yan mê ye. Demek zayenda xwezayî çi ye? Ew navdêrên ku ji xwezaya xwe de zayenda wan tê nasîn. Zayenda wan tê nasîn. Mînak navê lawiran yan jî navê mirovan. Ez bêjim Elî yan ez bêjim Cegerxwîn. Ev wek navê mirovan e lê yekser navê Elî bê gotin, navê Cegerxwîn bê gotin em dizanin navekî nêr e. Ji bo mêran tê bikarin. Ez bêjim Gulnaz. Bêjim Şêrîn. Yekser em dizanin ev navana ji bo yî zayenda mê ji bo jinan tên hesêb. Navê lawiran em bibêjin mînak. Ez bêjim ga. Yekser ev navaya bê gotin diyar dibe ku zayenda vî navî nêr e. Li hember wî em bêjin çi? Çêlek. Diyar e ku zayenda wê mê ye. Em bêjin beran. Her wiha mih. Ev navdêrana diyar dibin bêyî ku di hevokê kevê, bêyî ku tu qertaf pê ve bin, diyar e ji xwezaya xwe nêr e yan jî mê ye. Em bêjin bav, em bêjin dê. A mînak pir in bi me re yekser diyar dibe bê ew navê han mê ye yan jî nêr e. Ev wek zayenda. Xwezayî. Lê zayenda rêzimanî jî heye. Yanî di riya rêzimanê re ez dizanim bê ew navdêreya mê ye yan jî nêr e. Çawa? Ji xwe wek çawa di xwezayê de navên nêr û mê hene, di hundirê zimanan de jî wek me got navdêr mê tên hesêb yan jî nêr tên hesêb. Madam ku nêr hat hesêb ya mê hat hesêb. Wê qertaf jî pêve bin li ser vî esasî hanî. Yanî di riya wan qertafên ta wan gêre yan jî veqetandeka re mirov zayenda wan nas dike. Di riya veqetandek û Qertafên tawangê mirov zayenda wan navdêran dinase. Dinase nêr an mê. Qertafê tawangê yan jî veqetandek Çi ne ew qirtafên ku navdêrekî ji me mê dikin yan jî nêr dikin? Veqetandek wek A be yan jî eke be. Ê be yan jî ekî be. Veqetandekê me heger a yan jî eke wek veqetandeka bi navkirî heger bi navdêrekî vebûn dêmek ew navdêrê han mê ye. Ev ya ji bo çi ne ji bo mê. Û heger ê yan jî ekî bi navdêrekî vebûn dêmek ew navdêrê han nêr e. Mînak Ez bêjim gula sor. Di vir de peyva gulê min nas kir ku mê ye di riya çi re di riya wê veqetandeka naskirî a a ku pê vebûye. Min ne ku min ne got gulê nêr. Ha ha ji ber ez dizanim veqetandeka a ji bo çi tê hesêb ji bo yî mê yekjimar ji bo yî naskirina navên mê û yekjimar. Heger ne bi navkirî be jî heman tişt e lê tenê ek lê zêde be dibe wek ez bêjim guleke sor. Temam gula sor be yan guleke sor be Her du veqetandekin, bi navkirî be yan ne bi navkirî be, di riya wê re ez çi dinasim? Ez zayenda gulê dinasim. Zayenda wî navê hanê dinasim. Min nas kir di riya wê veqetandeka hanê re ku ew navê han mê ye. Ji bo nêr ez bêjim Beranekî girs yan jî beranê girs ew destpêkê. Beranê girs. Di riya wê ê ya hanê re ewa ku veqetandeke ji bo peyvên nêr yekjimar tê hesêb. Yekser min zayenda berên nas kir ku ew navaya navekî nêr e. Min negot berana girs, min got beranê girs. Ji ber vê yekê di riya vê ê ya ha nêr e, veqetandeka nêr yekjimar, nijada yan jî zayenda navê ku pê ve bûye ji me re da diyarkirin. Li hember wê heger ne bi navkirî be jî wê bibe çi? Beranekî girs. Temam xwendekarên hêja dêmek di riya veqetandekê re a be yan jî eke be, ê be yan jî ekî be. Di riya wan re, di riya van veqetandeka re Ji ber ku bi peyvê ve vedibin û taybet ji me re yan peyva mê vedibin yan jî peyva nêr vedibin. Heger bi peyva mê vebûn ji xwe veqetandeka wê cuda ye û heger bi peyva nêr vebûn veqetandeka wê cuda ye. Di riya qertafê tawangê re jî mirov dinase. Ji bilî veqetandeka yanî wek zayenda rêzimanî mere di riya qertafê tawangê re. Di riya Qertafê Tawangê re ji xwe ji navê wan diyar e Qertafê Tawangê tenê bi peyvê ve dibin ji bo vê vî karî ji me re bikin. Vî erkî bikin. Ev peyv nêr e yan mê ye. Qertafên Tawangê ne yan jî ê nijadê ne, ê zayendê ne. Karê wan ev e. Ew qertafana çi ne? Î û ê yan jî ekî û ekê. Î ekî û ê ekê. Î ji bona nêr e û ê yan ekê ji bona mê ye. Ji xwe î ji wî cînavkê wî hatî û ê jî ji cînavka wê hatî. Yanî di şûna ez bêm wê wilo kir ez bêm filan kesê wilo kir. Û ji şûna ez bêm wî wilo kir ez bêm filan kesî wilo kir. Aha. Demek taybet in her yek ji bo nijadekê tê bikaranîn. Î bi ekî bi ji bo nijada nêr tê. Kengî çima bên ekî? Ji ber qertafê tawangê yê binavkirî hene û yê nebinavkirî hene. Mînak li serê binavkirî û yê nebinavkirî ez ê bêjim. Mizgînî bersiv da. Bersiv da. Mizgîn navek. Heger min ew tawanga ê pê vekiraya wê biba mê. Mizgîn navdêrek e, ez karim ji bo her du nijadan bikarbînim. Lê di riya wê qertafa tawangêr î a ku bi navdêr ve bû min nas kir, Mizgîn mêr e, navekî nêr e. Çima? Ji ber qertafa tawangê a nêr yek jimar pê ve bû. Min ne got Mizgînê bersiv da, min got Mizgînî bersiv da. Dêmek Mizgîn navdêrekî nêr e. Heger ez bibêjim wek nebinavkirî, Ez bibêjim lawikekî lawikekî bersiv da. Yan şagirtekî lawikekî bersiv da. Di wir de lawik yan jî şagirt ji xwe navên giştî ne. Nas kir wek şagirt. Ez karim bêm şagirtekê. Lê di vir de min got şagirtekî yan jî lawikekî dêmek ew navdêrê hanê taybet xilas bû çi? Bû navdêrekî nêr. Çima bû nêr? Ji ber qertafa tawangê a nêr yekjimar gihayê. Ji bona zayenda mê ji xwe qertafê me tawangê ê ne yan jî Ekên, wek te dî mînak me got, heman mînakê em dikarin bînin, nefsa yan jî heman mînaka ku me got mizgînî bersiv da, ez dikarim bêjim çi mizgînê bersiv da. Mizgînê bersiv da. Di wê di vir de me nas kir di riya vê Qertafa tawangê a mêyek jimar a ku bi navê Mizgîn ve bû çi bi mir diyar bû, zayenda navê Mizgîn. Min nas kir di riya wê qertafa tawangê re ku navê Mizgîn navekî mê ye. Heke ez bikim ne bi nav kirî jî wek ez bêjim keçikekê ne bersiv da. Keçikekê yan jî şagirtekê. Min nego şagirtekî heger min bigota şagirtekî dêmek mebesta min di wir de kur e lê min got şagirtekê dêmek mebesta min di wir de keç an ku zayenda nêr û mê ji min re hate diyarkirin. Baş xwendekarê hêja ji xwe li vê de em digihêjin dawiya waneya xwe. Me di vê waneya hanê de ji xwe berdewamî bû ji bo waneya borî dabeşkirina navdêran bû. Em ser dabeşkirina navdêran sekinîn. Li gorî wateyê me got dibe navdêrên şênber û razber. Her wiha li gorî zayendê jî me nas kir zayendeke xwezayî heye û me nas kir zayendeke rêzimanî heye. Di riya zayenda rêzimanî jî ji xwe di riya qertafê, tawangê û veqetandeka re em nas dikin. Bi hêvî me ku we sûdek baş me girtibe. Cara bê yan jî waneya bê hêj em ê berdewam bikin. Navdêr çawa tên dabeşkirin li gorî pirjimarî û yekjimariya xwe û qertafa pirjimariyê car car ne ji bo pirjimariyê jî tê bikaranîn û dibe ku pirsên wî beşê hanê jî em bi hev re çareser bikin. Heya xelekeke di bimîne di xweşiyê de. Gelek spas, rêz û silav.